Bî 70 sal em raqê ne û em li met'emê dişixlin viderê yanî bî 70 sal em raqê ne. Ma bînî me û ereb û kurmanc û tefrîqe tune heye. Em giyek ne. Milet min nas dike bî 26 sal vê met'emê de ma û ezmanî me bi milet re gî xweş elhemdulillah û milet gî min zanê. Tu ku do çî te got mista gî min zanin elhemdulillah. Xelk ji me hez dike ezmanî me bi milet re xweş e û em jî xweş in. Ma bînî me û ereb û tefrîqe tune heye. Me bî ereb me bî kurmanc yanî heya niha li viderê me yekî negot tu ereb e tu kurmanc e tu xêr li viderê çi dikê. Emr adî ye û em giyek in e tolî em giyek in e yanî ereb kurmanc em giyek in e. Tefrîqa ma bînî me de tune heye. Muamelê rind e û elhemdulillah umûr gî rind e elhemdulillah rebbil alemîn. Wellahî binê yanî î min ke met'emê de eleqetî min bi milet re hebî bes elhemdulillah eleqetî min bi milet re ye û pê tehrê ji dîsa em eleqetî min bi milet re xweş e yanî û ji berê çêtir elhemdulillah rebbil alemîn. Yanî hemû miletê Sûriyê em dixwazin em giyek bin. Ma bînî me de tefrîqe tune bê tu kurmanc e tu ereb e va mesela lazim cem me tune bê. Talî em giyek in e. Ereb, kurmanc em giyek in e. Bes. اهلا وسهلا اهلا وسهلا فيكم اهلا وسهلا. Yani انا ومستو صار لنا Ez û Misto çar pênc sal in bi hev re ne û ew zilam li Reqayê kesayetiyek navdar e û her kes jê hez dike. Piraniya zibûnên em dixwazin siparîşên wan bicîbînin lê ew tekez dikin ku tenê Misto dixwazin. Ew zilam baş û rastgo ye û heta xwediyên xwaringehan jî li vir jê hez dikin. Ew cudahiyê naxe navbera kesî çi Kurd, çi Ereb, çi Suryanî, çi kesekî din be. Ev tê vê wateyê ku em hemiyek hebûnek in û danûstandina xwe bi mirovan re wisa diqedêne. Ew bi mirovan re wek kur an keça xwe, wek bira an xwişka xwe tevdigere. Ez niha wî wek birayê xwe yê mezin dibînim û çi dibêje bila bêje jî, ez jî aciz nabim. اعرف مستو صاحب محل ال- Ev sê sal in xwediyê xwaringeha felafel Misto nas dikim mirovekî dilovan e, dilfireh ez û xwedî exlaqekî baş e. Piraniya xelkê Reqayê wî nas dikin, xwediyê xwaringehekê ye û em dizanin xwediyê xwaringehan gelek navdar in. Wî bandorek pir erênî li ser mirovan hêlaye. Dibe ku hûn ketine xwaringeha wî û tama tiştên ku ew pêşkêş dike tam kin, bi ti awayî cudahî di navbera Kurd û Ereban de nîne. Bi rastî li ber çavê Xwedê yê herî bi rûmet di nav we de kesê herî rast e. Cudahî tune ye. Em li Reqayê û li gundewarê Reqayê dijiyan. Ji ber partîxwaziya ku li vî welatî derket holê, heya demek berê ti dabeşbûn tune bû. Berê tiştên wisa tune bûn. Heta zewacên navberî Kurd û Ereban de jî hebûn û hin kesan nizanibûn ku ew Kurd e an Ereb e. يعرف انه عربي او كردي الا اذا ما جت التفرقه. خمسه ساده محمودي Mistefa an jî Misto weke ku navdar e li bajarê Reqayê. Ew ji 70 salîn de ji bajarê Efrînê hatiye û li Reqayê bijî bûne. Mustafa ji ber hezkirina welatiyan ji wî re ew bûye sembola biratiyê di navbera Kurd û Ereb û Tirkmen û her kesên Reqayê ve.